Ev e dê tewerê danûstandinê bin digel zor berêz vekolerê civakî Ebdulcelîl wergirtiye. Mamosta tu bi xêr bî. Wekû diyar ku babetê me me amaje pê da ka dê li ser çi bit. Heger umûmî bi awayekî giştî em bêjin rewşa nûke ya Herêma Kurdistanê di zanistê civaknasî de çawa tê te xwendin ya nûke? Belê. Bi navê Xwedê mezin û dilovan êvara we baş û êvara hemî bînera baş bitin. Eger em tên di zanistê civakî de behs bikin du bîrdoz yan ji du nazariyet serekî hene. Nazariyek dibêjtin civak hemî pêk ve dijîtin û êk wezîfeya hey û civak di haletekê îstîqrarê de ye û piç piçe pêşkeftinê diçit, berf pêşkeftinê diçit. Di bîrdoza duwê de dibêjtin civak di hevrikiyekê de dijît û hevrikiyeka tund peyda dibitin di navbera endamên civakê û di navbera grûpên civakî de û ev e dibite eger hinde cara ev hevrikiya henê bide digehte derdê şera û wekî bêjin nexweşiya peyda dike di navbera civakî de. Eger em tên sehtikinê civakê me di vê qonaxê de behra pitirê li ser bîrdoza duwê ye bêjin têtin. Pitir hevrikiya peyda dibitin di saha Kurdistanî de. Her bigire ji hevrikiya me ya wekî bêjin daxilî ya navxweyî û her hevrikiya me ya ji derveyî. Yanî hevrikiya me digel dewletên cîran û hevrikiya me di nav xwe ji de heye. Bi cih ev tekîd kartêkirinê ser takê Kurd dikitin, kartêkirinê li ser civakê Kurd dikitin, li ser xêzana Kurd dikitin. Mamosta û heverkiya ku corê duê te amaje pê day, aya heverkiyeka saxlem e? Ev xwe civak heker haletekê îstîqrarê de dijîtin, em pişên bêjin tetewur çênabitin. Di haletê siraê de, di haletê hevrikiyê de pitir yanî micalê pêşkeftinê heye. Vêca bi taybet hinde cara mistelahatê erebî pitir cihê xwe digirin yê erebî yê tişt yê kurdî. An yê kurdî em tê de şehreza nebîne. Mesela nimûne me heye minafese û me heye sira. Sira adeten dê muhawile kitin beramberê xwe bişkêndin. Di minafesê de dê muhawile kitin minafesa yanî dê sîbaqê digel hevalê xwe kit tiştekî baştir pêşkêş bikin. Îden heger em di vê qonaxê de cîn yanî mesela nimûne em dibêjin binemalê me, kesê me, ehzabê me hewl bidin tiştê baştir pêşkêş bikin, tekîd ev dibite eger ku mujtema pêş bite. Yanî em şên bêjin eva niha li Herêma Kurdistanê sîra e, êkdûşikandin e, ne ku minafse ye ku bo pêşkeftinê ye. Behra pitirê sîra e, behra pitirê hevrikî ye. Yanî wate ne saxlem e? Tekîd ne saxlem e. Wextê hevrikî peyda dibitin û muhawele bikin êkêkî bişkênitin, tekîd ev e dê her zaremendê bi derece êk dê her civakê me yê kurdî bitin. Belê mamosta weko diyar ku bo demê ez bawerim sê ta çar sala ye qeyrana darayî ya gelek dijwar Herêma Kurdistanê vegirtiye. Evê qeyranê li gorî zanyariyan an li gorî zanyariyên te wek vekolerekê civakî ez bawerim ku te master jî heye. Qeyrana darayî dema ku nava civakekê de peyda bit kartêkirina wê bi awayekê giştî ser hemî çînan çi ye? Taybet jî çîna mûçexor. Nisbeta qeyranên wekî bêjin peyda dibin di nav civakî de kartêkirinê xwe gelek gelekî diheyîn. Xasatan ev welatê di birsit nav de mesela nimûne em dema li Hindistanê Hindistanê de me dît yanî rêjeyeka zor zor ya feqîriyê hebî ya hejariyê hebî û bi taybet li gunda hejarî hebî yanî pitir ji bajêr re. Ji ber hindê jî Gandî digotî heger me vê tem pêş bikevin vê tem gundê xwe pêş bêxin. Ez digel boçûna Gandî me. Yanî eger me ji vê tem pêş bikevin lazim em gundê xwe pêş bêxin. Ji ber ku dema te gundê xwe pêşê xist ew gund dê mihawelê kitin yanî ev tiştê me bivêt yanî bo me bîntin nav bajêrê de. Pêtiviyê rojane, pêtiviyê rojane ew gunde dê berhev kitin. Em ji bîr nekin şer wekî aşî ye. Şer wekî aşî ye hemî tiştî digel xwe têritin. Mirova têritin, aborê têritin, hemî tiştî têritin. Ev meşarî'êt me yê wekî bijin pêşkeftinê piştî 2013 em şên bijin behra pitirê hatine rawestandinê. Findeq gelek hatine girtinê. Xwaringeh gelek hatine girtinê. Ev hemî taban kartêkirina ezma darayî ew ezma çêbî ji rexekî ve û ji rexê dî ve ev şerê ser me ferz bî ji layê wekî bijin rêkxirawa terorîstiya DAIŞ. Ev her du wekî bijin kartêkirina xwe kir gelek geleka silbî bî. Rexekê ji dî de heger dema mesela nimûne vê gavê heke ez mala xwe ve dijîm û agir ber bî mala cîranê min îne dê dî kêla wî ête min. Vêca wextê agir bi Sûriyê ket û înqilab li Tirka çêbî û li Îranê wezع nexweş bî, li Iraqê nexweş bî. Belê. Evan hemiya dî kêla wan hemiya bo me jî hat. Yanî kartêkirin ser me jî kir rêjeka zor ya wekî bêjin aware û penabera hatine Kurdistanê. Evê jî yanî barê barê aborî li rewşa Herêma Kurdistanê xirabtir lê kir. Penabera. Belê belê xirabtir lê kir. Mamosta te behsê kesekê kir ku bi rastî jî di dîrokê de rolekî pêşefe Gandî ku babê ruhî yê hindî ye. Wek Gandî dema ku şoreşa xwe dest pê kirî nimûne gotî şolê xwê bikin ku xwê hindê wî demê hebî biharat hebîn. Her wisa ew xakêlber ew patûyê spî gotî vî vî bi kar bînin. Te behsê rolê gunda kir. Wate dema ku girîngî bi gunda bête dan yanî girîngî bi kulturekê resen hate dan. Teman dem de ew pêdiviyên rojane li gunda têne dabînkirin. Aya li Kurdistanê niha germ sehkinê her gund ez bawerim ne avedankirî ne kes naşitê. Ev ne metirsiye? Mane wekî axma berî vê gavê min bo te gotî dema li mala cîranê mirovî agir til bidin dîkir bi ser mirovî de têtin. Vica ev rewşa meselen ya siyasî meselen PKK gele dewr tê de hebî ku meselen gundê Kurdistanê bi dirustayî neyên avakirinê û neşiyên ew diya xwe bînin. Her wisa giringîpêdan ji layê hikûmetê ve bi rêjeka gele geleka kêm bi berhemê cotyara ev tiştê dikirin yanî yekî bijin derheq nederdiketin ev e jî kartêkirinê dixwe gelek gelek digirîn. Ji ber hindê jî lazim e wextê me divêtin em pêngavekê bavêjin em teweqaa yanî fetreka dirêj bikin heta em çêbin. Yanî li Hindistanê dema biryar day ku bine dewleteka serbixwe Di wî wextî de îhtîmal heye 70 heta 80 sedê rêja hejariyê di nav civakê wan de hebî. Li sala 47 bî wextê ya şime 47 kes xele nebim wextê biryar day ku bibine dewlet û bîne dewlet di wî wextî de İngilîzî dezgehê xwe hemî di nav civakî de kêşan. Wextê dezgehê xwe di nav civakî de kêşan û ew pare hemî dewleta Brîtanya dan û hingê ma piviya hikmeta hendê ve. Hikmeta hendê ji derheq nederkeft çêtin wan rewatiba van ev dia bitidin. Yanî ketet ezmekê de. Taban ev ev ezmûna her sala notoyekê bi serê me hat wextê hikmeta Iraqê dezgehê xwe ji nav me vekêşayîn. Belê ev bi serê me hat. Vicel her bigire li sala 54ê ewana îstîfade li plana Rûsî kir. Dest bi xeta 5 salî kir. 5 sal 5 sal dest bi xetê xwe kir. Bi tekîd xetê wana hemî gavajik yanî berdewam diçûn û her mihawele dikir her 5 sala Terkîz li ser canibekî dikir. Mesela salekê ku feqîriyê kêm kir, salekê mesela gunda ava kir, salekê mesela çandinê pêş bêxit. Yanî her pênc sala terkîza wan li ser canibekî bî. Em çên bêjin ji sala 54ê heta sala 91ê piştî 91ê hikûmeta hindê em şên bêjin tefrek havêt. Tefrek havêt canibê iqtisadî de bî yekî bêjin dewletekê xwedana iqtisadeka. Yani em şên bêjin hindê plan hebî. Aya va ku te amaje pê dayî nimûne te hintîna. Belê. Ku ku aliyê zanistê niha ta radekê baş pêşketiye. Geleka pêşketiye. Belê ew plane ew stratejiye te hikûmeta me havêt bû? Tekîd me ji wezareta plandananê heye û me jî bezê ne li dîf astê wekî bijin heza xelkekê biye. Ne li dîf ji ber hindê jî gelek kêşe peyda bîne. Yani meselen vê gavê heger hat û me planekê rêk û pêk heba em zanin em pêdivî çend doktoran û pêdivî çend Vekolaran û pêdivî çend mamostan û pêdivî çend qutabxanan in û pêdivî çend teînatan in. Ev çi tenê hemî yanî dîrasekirî bane, dîrasekirî bane ne bî sebeb ku meselen gencê me dest ji vêrê berd û biçit qesta derveyê welatî bikitin. Nimûne vê gavê tiştê here zehmet e di nav herêmê de umla sab e ew parê ku bi zehmet têt. Ew gelek gelek çê bi zehmet e. Tu dibînî meselen vê gavê dezgehê teyn meselen dê xidama bo mînitin meselen nimûne li Welatên Endonîsya an meselen li Gana an meselen Etiyopya ev e wextê tê te vêrê an meselen li Bangladeş, Georgia yanî teqrîben hema li hemî welatayê têne vêrê şol dikin. Ev e hemî parê zehmet derdikevitin çitin. Wextê ew pare çitin yanî her ezmê têxtit herêmê de. Heger ev. Emala ecnebî wekî bijin neyête navêrê de tekîd da mical hebitin ku gencê me şol bikin. Belê mamosta em behsê mûçexora bikin ku tu wekî vekolerekê civakî ew kesê ku niha li Herêma Kurdistanê eger xêzan darek bi girêdayî mûçeyî bidin niha rewşa wî çawa ye? Te nimûne hene? Taban evê piviya mûçeyî ve û xasatan meselen çirêkê dîne gelek gelek rewşa wan xirab e. Merema min yanî ew ê ku ku nimûne pêviya mûçeyê ve bito mûçe vî astê xirab bit. Belê. Çend kartêkirinê ser şolî wî dikit, peywendiyên wî yên xêzanî, rewşa wî ya xêzanî dê çi lê? Kartêkirinê ser gelek caniba dikitin. Em dê dest bike ewlîka. Gehêt hikmetê bi xwe çend kar tê kirin. Ew cihê lê şûr. Belê, mesela nimûne tu dê bînê hemî muwazif hemî yanî ev hinê fêrî cûre tembeliyekê kir an îhtîmal heye rêveberê wî neşêt gazdê jê bikitin ku ji ber ku ratibê wî kêm e. Evê ewelen kartê kirineka geleka negatîf li ser dezgehên yanî hikûmî hate kirinê. Şinîka kartêkirin ser muwazifî bi xwe hate kirinê û kartêkirin ser xêzana wî hate kirinê û kartêkirin li ser rewşa perwerdeyî hate kirinê li ser mistewayê telebeyî hate kirinê li ser tumuhê qutabî hate kirinê vê gavê welê hatî qutabî heza xwendinê nîne dibêjtin ma ez ê bo çi xwînim dê ratibê min ji bite rub'ê ratib yanî welê hatî kartêkirin ya li ser hemî endamê di xêzanê hate kirin. Mamosta nimûne eger em Çikî xêzan an jî takekes binistir e, esasê wê civakî ye. Belê. Eger di xêzanekê de ku ku babî neşêt pêtiviyên rojane dabîn bikit pêviya mûçeyê ve. Wî demî bihayê babî di mal de nayête xwar ku ku em çi bijin fewzaya rêz negirtin, dabûnerî dê di mal de hêne şikandin. Vîca li ser xêzanê dimîntin. Nimûne eger babekê pêçine pêtiviya dê zarokî tu bi çi çav berê xwe dinê? Ew ser xêzanê dimînin. Xêzana hey hemî gava dê her rêzê li babê xwe girtin. Dizandin ev e meselen zirûfek e û ev zirûfê henê dê wekî bêjin fetreka mueqet e û dê çitin. Bes yê hey vî tiştî niz mesela îhtîmal Xwazê biçik nizand ku nîne. Biçik her dê daxwaz kir. Bû min, min eve divêt, min eve divêt. Wekî dî ji vê gavê ne wekî berê ye. Berê mesela em dibêjin wextê dayik û babekê eyal heba, ew eyalê wî da mesela em dibêjin gunda de di harîkariya babê xwe kitin, şola kitin. Vê gavê çi şolî neşit harîkariya babê xwe kitin. Hemî di mal de yê betal e. Îden yanî bab divêtin pêtiviyê divê xezanê bo peyda kitin heta evan zaroka çi kur in çi kiç in heta Kuliyê jî derbas dikin. Yanî te behsê gund a bajarek kir ez barim ku çikî pitir taybetmendiya te ya ma serê tirî de bê. Nimûne eger kesekî babekî li gunda îhtîmala her çi nebit têştawiya spêdehiya dê ji gundiyê te dabîn dikin hêk bit maz bit. Lê li bajêra eve jî nîne yanî bajêra barê wan ne pitir giran bo ye. Belê tekîd barê wan pitir giran e ji ber hindê jî tu dibînê yanî meşakilêt civakê di nav bajêra de pitirêt peyda bîn her bigire ji meşakilêt keabê meşakilêt Celtelêkî da meşakilêt yanî çi meşakilên sihî bin, çi yên derûnî bin, çi yên civakî bin, çi kêşe peyda bin, çi mişkîlet peywendiya de peyda bin ev tişt tenê hemî kar dikirin xwe dikin. Mamosta li gorî zanyariyên Desteya Mafê Mirov xwekuştina zêde kirî, întîharî û teman dem de rêja jinînanê kêm bûye beramber rêja telaqê berdanê zêde bûye. Aya ev nabite metirsî ser paşeroja civakî? Belê ev e kartêkirinê li ser civakî diketin bi taybet li dimîne êtîm ev min çikê dimîne êtîm çi pirêka telaqê bit yan jî pirêka ku şehîd bît şerê DAIŞ de ew hemî dibine bargiranî ser wezareta kar û karobarên civakî. Lazim e evan xêzana yanî wezareta kar çavê xwe bitê çi bi cikê wan a xwe dan kit çi ev ê bêjin meselen ratibekî peyda kit ji van nahiya ve Meşakil çêdibin. Ji nahiya dî ve xwe berda. Dê çi lê hêtin? Dê hê serketin dibiştin ez Te elê xwe ji ders da, wextê xwe ji dest da. Dê hizra hindê kit berf xaric biçitin. Ji ber hindê ji turê bînê ev jin kit têne berdanê. Gelek ji wana hizra hindê dikitin qesta xaric bikitin. Çite xaric. Boç, bişt madem min zalam ne mazê çikim verê. Dê tu bînê meselen qesta xaric kirin. Ji ber hindê jî ev yanî ev pêla mişextbûnê dest pê kirî wekî bijin her sala 2014 û 2015 gelek geleka pêz bî û 2016 kêmtir dihat. Vêga bil 2017 careka dî xelkekê dest pê dikite ve ku çite derveyê welatî. Ev ê kartêkirina xwe li ser herêmê kir. Berûva jî hîngê wekî li 2006 heta 2013 an 2012 xelkekê li derve qesta vê rê dikir. Vêga vê ya berûva jî dê hatî ve careka dî. Mamosta ev e nabte eger ku bawerî di navbera takekesan bi xwe wek xêzan, hem wekî civak hem jî wekî hikûmet nimûne xelk êdî jinê bawerî bi mêrî nebit an jî wî zelamî fermanberî bawerî bi hikûmetê nebit. Dibite qeyrana baweriyê. Ev qeyranî tenê wekî bijin me me behsê gelek qeyrana kir ku qeyrana darayî û qeyrana meselen civakî û qeyran qeyrana ji hemiyê mişkîletir qeyrana exlaqî ye. Qeyraneka exlaqiya peyde dibitin yanî rewiştê kêm dibitin yanî wekî yek dê meselen diziyekê te îhtîmala dibîntin dizî tiştekî siruştî ye an dê bêjin dê çitin karekê kitin yê dehmenpîsiyê dibîntin ev e karekê Dihêzir kit karekê dirust e an meselen cihêla dê mîntim çi meselen cigar kêşanê ve yan nargîle kêşanê ve yan her tiştekî ve yanî her em bijin manê eger em çalakiye dikin çalakî sê reng in. Çalakiyeke hey tu dê fayde gehînê civakî, çalakiyeke hey tu çi faydeyê nagehînê civakî bes tu çi xirabiyê jî nagehînê. Çalakiyeke hey tu hema xirabiyê digehînê civakî. Vêca behra pitirê ek bijin em dibînin gencê me Yê bi wan çalakiya ve mijîl bîn yan çi faydeyê nagehîn te civakî yan jî xirabiyê digehîn te civakî. Ev ê ku faydeyê digehîne civakî yê kêmtir lê hatî. Yanî em şên bijin temamen qeyraneke exlaqî ji dê peyda bi bi vî awayî. Ku nimûne karînana madên hoşber, înhîraf ku ji rê derkevtin dê çêbit, her dizîkirin ku ku dizî rojane têne dîtin. Gazda tê dikirin ku dizî zêde bûye. Vêca ji ber hindê jî yanî geleka giring e wekî bijin hikûmeta herêmê yanî Plana xwe hebitin bo çareseriya evan arêşa an tewequata dê çi em çi em çi bikin an çi bête kirinê ku da ev arêşê tenê kêmtir bin nav civakê me de. Mamosta nimûne ku eger hat û dizî zêde bû, bikarînana madên kuholî an madên hoşber zêde bû, wî demî barê hikûmetê di aliyê emnî jî de girantir nabe? Ne bes barê emnî dê giran bit. Barê emnî dê giran bit û barê çaksaziya van kesa jî dê giran bit. Wextê tu Mecmueka kes hatînê tu dikit zîndanê de yanî berî hingê mistelehê zîndan ta te bikarinanê. Vê gavê mistelehê zîndan nayê te bikarinanê mistelehê çaksazî tê te bikarinanê. Ewan kesa tu dê pêtivî hindek programa bê. Ewan programa vê tu pirêve bê tu çaksaziya wan bike. Ewan programa ji pare pê divêtin. Tekîd eve ji nahiyekî ve pare pê divê tu dê mesref kê. Ji nahiyeka dî ve her ev mecmua mirova di nav wan dezgehên çaksaziyê de çi berhemî nayînin. Yanî şirexekî ve berhemê nayînin, şirexekî ve mesref tê kirinê. Bilekis heger hat û me planên baş hebin, em dê şênwal van bikin ku ev e bine însanên berhemdar, li şûna ku bine însanên dibêjin zerar. Hikûmet, hikûmet vê yekê nizane. Ku nimûne hindî ev rewşe berdewam be dê barê pitir giran bit. Hizira vê çendê nekiriye? Tekîd hikûmetê plana xwe hey, yanî hikûmetê plana xwe hey û yanî planeka darêştiya hey. Bes ev plana henê ji wekî min gotî ev zirûfê dewrûberê me gelek kartêkirin kirin heta li ser bijin heta li ser plana hikûmetê jî kartêkirina xwe kir. Yanî hindek tiştê ne çavrêkirî çêbîn. Yanî 28 kempê penabera bes parêzgeha Duhokê. Milyona ku 700 li Kurdistanê Belê em dê bes behsê parêzgeha Duhokê dikin meselen. Yanî 28 kempê penabera bîne vekirinê li bajareke wekî Duhokê yanî parêzgeheke wekî Duhokê ev tiştekî ne çavrêkirî ye. Yanî tiştekî ne çavrêkirî ye. Ev ê kartêkirina xwe li ser plana hikûmetê jî kir. Vica ji ber hindê jî heta li Hindistanê jî wextê me li wêrê dixwend mamostayê me li wêrê me behs dikir behsê tetewira civakî dikir digotî civak bi du renga hey. Civak yê hey tu pêşbînî dikê meselen em dibêjin bajêrê Duhokê em pêşbînî dikin di gavê milyoneke piştî 10 sal dî em dê bine milyonek û rubek. Em pêşbînî dikin heta 10 sal dî em dê pêtivî hinde medresa bin. Bes wextê haletê ew dê peyda bîn, haletê mişextbûnê peyda bîn. Were bin eve welê dikitin ji teweqata der tê xist. Wextê ji teweqata derê xist tekîd yanî hikmetê Saniye û hem ji meseleka neteweyî ku Rojava bin çên Mîsir bin yan jî riya Iraqê bin yan hindek bi deverên dî. Lê eger ji aliyê civakî ve zanistê civaknasî de nimûne û serederî yan jî serederîya gel xelkê resenê deverê çawa bûye. Nimûne ev kempên ku te amaje pê dayî. Piştî hatîne şiya gel waqi'ê Herêma Kurdistanê biguncin, aya arîşe zêde bûne, şer zêde bûne. Kempa de şûr dikim. Vê heşameta mirova û vê zoriya kempa rêja arî arîşe hebîne arîşe peyda bîn bes rêja arîşa yanî ya kêm bî. Merema min yanî çi tişt Kurdistanê bi giştî çi ji wan feyde kiriye, çi zarar kiriye? Mesela de cara tiştê baş lê Belê, têdigihem yanî axivnekayê dibiştê basmatil muhacir yanî muhacir şîn tiblêt xwe têl didin. Yanî mesela nimûne em bên behsê şolê dîkorî bikin yanî xelkê rojavayê gelek zîreke di karê dîkorî de îhtimal me ew şole nidizanî. Gelek corên xwarina li xwaringeha xelkê rojava dizanî me nidizanî. Bi tebîetê yanî xelkê rojava Gele heş şûlî dikit yanî pitir ji xelkê me yê Duhokê. Yanî ev e yanî hindek tişt îcabiyat li defana heyn em çin îstîfadê li wan îcabiyata dikin. Wekî dî meselen hindek fursêt karî peyda bîn ku meselen xelkê me hindeka şiyan meselen nav van kempa de şûl bikin. Bes behra pitirê derfetên karî. Ez pirseka dikim ku hevalek ser peywendî ez ê bersivê paşê çaverê bim. Nimûne di aliyê civakê nîvdewletî de me wek Kurda çi feyde dîtiye ku ku munazmatê dêwerî têne Herêma Kurdistanê. Aliyê civakî de wek civaknas ev e çend mifadar e bo herêmê lê piştî vê peywendî em çaverê bersivê. Kak Barzan kerem ke. Kak Barzan. Kak Barzan eger dengê min begihe ez xizmete me. Ser çava kerem ke. Alo. Kak Barzan kerem ke. Min nazanim wekû dênê wa bizanim dengê dengê cenabit bo min nayê tenanet eger min dengim bo to dê ba min qisekanê xwe bikim. Kerem ke dengê te digihe. Min destxweşî tewre cane pê dekem bi hêvîya serkewtitan bixwazim. Min ke ew mêwane berêzet ke qise eke Cê lê re eger em nazam witî hikûmetê Kurdistan planî heye bilam dewrober rê nada yan nahêlê. Ê baş em yanî manayê ewe yanî ême hiç planêkman nîye. Behsî awarey kird û şerê DAIŞ û nazam tiştî wa. Ê baş e min ke şerê DAIŞ dirust bû çi îlaqey be Kurdistanê hebû. Ke awareş hat bo Kurdistan xwe li kîsê ême nebû, li ser hesabê ême nebû be meblexêkî pareyekî zor daxil herêmê Kurdistan bûn. Eme yek. Du, پێشمەرگەکانمان یانی لە موچەی کوردستان دوور خرانەوە کە ئەمریکیەکان موچەیان پێ دەدرا یانی دەبێ پارەیەکی زەبەلاحی زۆر لە هەرێمی کوردستان هەبوایە زۆر بەداخەوە من یەک پرسیارێ دەکەم بۆ توندوتیژی و کوشتن و ئەمڕۆکە دزی و ئالۆزی کوردستانە من ئەیگەڕێمەوە بۆم پێشی ئێستا لە ساڵی شێست و حەفتە و هەشتایەکانە ئەی بۆچی تەلاق و کوشتن و بڕین و دزین وا نەبوو بۆچی ئێستا هەیە هۆکارەکەی چیە یانی هۆکارەکەی بێ سیستەمیە بێ حکومەتیە. یانی تۆ سەیر بکە لە کوردستانی ئێمە تۆ تەمەشا بکە تۆ چوار گوند نابینی ئاوەدان بێت گوندەکان نابینی چکە بۆچی هەر حزبێک و خەلکی گوند دەیەنێتە ناو شارەوە ئەیکا بە پێشمەرگەیان ئەیکا بە پۆلیس غزم غزمانەیە کوڕی کەسێک غزمی بەرپرسێکە بە عایلەوە ئەینێنێت بۆ ناو شارەکە ئایا ئەمانە قەیران قەیران دروست ناکەن نە قەیرانی پارە نە قەیرانی دارایی ببورە قەیرانی دارایی لە کوردستانە بوونی نیە ئەسڵ و عەساسی نیە چکە بۆچی من لە ساڵی 99 ەکانا پێشمەرگە بووم 28 ی مانگ من موچەکەم وەللەگەر لە 28 ی مانگ 27 داهاتی کوردستان زۆر زۆرە بلێ ئەوەش نەفتی کوردستان ئەبینین بە بە تانکەر و بە بۆڕی ڕاستەوخۆ ئەفرۆشرێت تۆ بۆ ناڵێی مێوانی بەڕێزم من پڕ بە دل بەخێرهاتن دەکەم تۆ بۆ ناڵێی ئەمە قەیرانێکی سیاسیە چەند سەرکردەێک وایان کردوە تۆ بۆ خەڵک شیار ناکەیەوە ئەمڕۆکە خەڵک لە زاخۆ هەتا خانەقینە خەڵکی شیار وەڵاهی قەسەم بەخوا ئێستا کەسێکی بە وژدان حوکمڕانی ئەم کوردستانە بکا هەر ماڵ کاک بارزان مەرەم گەهشت ئەگەر تشتەکێ گرێدای بابەتی تە هەبی. کەسانێکی وەکو ئەم مامۆستا بەڕێزە کەسانێکی وەکو مامۆستایەکی ئاینی کەسانێکی وەکو دکتۆری زانکۆ ببورە با قسەکەم تەواو بکەم بەس با قسەکانم تەواو بکەم من هیوادارم بەس قسەکانم تەواو بکەم دوو وشەی ئاخیرەکەم ئەگەر کەسانێکی وەکو مامۆستایەکی ڕەوشەنبیر یان وەکو مامۆستایەکی زانکۆ من ناڵێم هەموویان بەشێکی زۆریان مامۆستایەکی ئاینی بۆ 200 دۆلارە ڕێز و حورمەتم بۆیان درۆ ئەکەن بۆ حزبەکەی خۆیان خەڵک هەڵخەڵەتێنن ئەگەر ئێوە ڕاست دەکەن و ڕاستەقینەنە وەرن ڕوون و بەڕوون و ئەشکەرا وەکو مام مامۆستا ڕەشید مەلا ڕەشیدی دهۆک وەرن ڕاست و ڕاست وەرن لەسەر کەناڵەکانی تەلەفزیۆن ڕاستی ئەوە بە خەڵکا بڵێن قەسەم بەخوا هیچ کێشەک دروست نابێت دەست خۆش بۆ تەوەرەکەت. گەلەک سوپاس کاک بارزان پێڤیا بەردەوامیە چاڤەرێی بۆچوونا مامۆستا بە. بەلێ. سەدا بەڕێز سەد بارم چاڤەرێی بەرسڤەکێ بۆن لێ. Em dilê Kak Barzanî nahêle em ê bersiva pirsyarên wî. Kak Barzanî gelek babet terih kirin. Dibe heta hedekê ji mewzûî derkevit. Lê ew dîtina wî ku bêj hikûmetê plan nîne. Eger plan heba rewş û lêna nimûne awara tîn bêj wextê awara hatîn Munazmatê Duwelî pare dan. Tu digel vê reyê? Bi tekîd Munazmatê Duwelî pare dan. Bes ew pare ew pare hemî ne Munazmatê yanî meselen ne hemî yanî pêviya Munazmatê Duwelî ve bî. Yanî em Heta yanî şebê harîkarî kir. Yani hikmet hikmet ji der heq nederket. Yani rêjeka gelek geleka zor bî. Ez gel hindê me yanî plana hey ez nabêjim plan nîne bez ev plana henê ez çêm bijme te ne li mistewa ye. Cêbecêkirina wê cihê Mesela bice mişkile mesela tenfîzê heye an plan bi xwe eslan net mistewa de bitin ev tiştê heye. Belê kak Barzanî dîsa bêşt ev harîşê nehay ve rêja salên borî ye nimûnê tîne bêşt hizban xelk kiriye mûçexor. Xelkê ji gund dayînan ku gund vale hêlan, înana bajêra hemî kirina mûçexor meselê tevrikiya hizbatiyê. Ji ber hindî jî qeyran hinde tesîr kir. Ev xeletî taban xeletî gelek tadiye kirinê li destpêkê jî min axivna Gandî gotî min gotî heke merivêtin yanî Gandî gotî heke divêtin hind pêş bikevitin bila dest bi gunda bikit yanî min jî ev axivna haya got. Yanî min jî ez gel hindê me ku gund bêne avakirinê em tekîdê li ser hindê bikin em bi xwe dahatê xwe yanî peyda kin. Yanî meselen sibehî heger hat û Dergehêt me yê Kurdistanî hatine girtinê. Me bi xwe ew dahate hebit em îhtîmalê ser xwe bikin ku me çi muşkîle jî nebin. Ew gelek gelek Yanî her wek gava dî min piser kirî ku qeyrana bawerî ye. Nimûne behsê referandûmê hatiye kirin ku pirseka çarenivîsaz e xelkê me erzaqê li sîkê nehêla. Panzîn ez bawer im ta radeyekê giran bû. Ev ne ji kêm bawerî ye. Ez çi bijme te? Ne mesela kêm bawerî ye, sivir me hindê pitir ku Xelkê me ev serbûraheya hey. Meselen çawa ez te bêjim, çawa ez bêjime te, heger me dît ewrek me dît, em zan dibite baran, meselen nimûne. Qesda min ev e, wextê xibrêt me yê berî hingî wel me kirî, wextê me dît bî şer tişt giran bî, wextê me dît bî evê dî tişt giran bî. Îden em êt elimîn vî uslûbî, vî uslûbî. Taban ev e jî xelet e. Bijin carekê êkê cihî gote hindek cimarê dixwe, Hîn dê çine nav ereba gerin, dê me vekolînekî çêkin ka em dê şêne wan an em ne şêne wan, ew dê zivir nebe. Gotî evê cihî gotî çû seredan kir, gotî bes çû seredana geracê siyara kir û zivirî ve. Gotî ereb ne şêne me. Seb tine kir. Got ez çûm bes min seh kire gerac. Ne nahêle siyarê. Tu diçî siyare mewcûd e siyar be. Ne mewcûd be tu xwe bigire heta siyarek tê din. Îden wextê yanî ev reftara henê ku wextê tu çê gerac û ratêlê siyarê. Mesela vêga vê li Ewropa hemî tiştê kiriye sîstematîk ne hewce tu biçê rahêlê siyarê. Tu diçê meselen te pasa hey berîngê diçê mektebê di cihê xwe birê cihê te biriye mewcûd e û tu dizanê yanî kursîka te ya pasê jî reqem çend e. Kursîka pasê jî reqem çend e. Yanî bi xwe yek naşt kursîka te jî rîn te xwarê. Îden wextê sîstem hate rêkê de yanî sîstem hate wicûdê ne hewce tu rahêle siyarê. Îden yanî mamostayê me tendî gele cara faxt nehat got gotî me hindê şiya biçine ser banê heyvê bes me neşiya neferê xwe perwer Mamosta her kak Barzan, her çendek ku vê rewşana qeyranek siyasî dibîn bes ya cihê danûstanê gazindiş we çîna nuxban jî bijare çîna mithaqif dikir. Bêşt hîn gel civakî ne rastgo ne. Ev e dîv gotina kak Barzanî. Aya tu gel vê reyê ku ku çîna mithaqif li Kurdistanê rastiyê bo xelkê nabêjin. Vica herekekê bi rêjeyekê. Bi rê dîtina te. Mesela dizanî çawa ne? Yanî mesela evê mirovê rewşenbîr Yanî her yekekî ji zawiyekê seht dikitê. Îhtîmal heye meselen kak Barzan li zawiyekê seht dikitê. Îhtîmal e bi zawiyekarî seht dikinê. Ev bi şikilekî dî dibînim. Îhtîmal e Sêdeyê Mela Reşîd ew bi rengekî dî dibînin. Her yekekî bi dîv boçûna xwe dibînin. Ezma darayî ya hey, xelkek zand ku ezmeka darayî ya hey. Ev ezma henê di çend vekiştin. Rast e, ev tiştê tenê teyên. Bes boçî ev tiştê te peyda bîne? Mirov van tiştan nizanin ji ber ku siyaseta hikûmetê dayîn ji siyaseta efrada hêztir e, bi quwettir e. Mamosta eger em behsê xaleka dî bikin ku ku ev Kurdistanê weko diyarde lê hatiye. Pitriya welatiyê Herêma Kurdistanê jinik, zelam, genc, pîr heta heta sinêle jî her civateka bit, kafiyekê bitil, civatekê bitil her cihê hemû bûne siyasî. Hemî bûyne şirovekar, hemî bûyne civaknas. Yanî ev tiştekî siruştî ye? Tekîd her kar yanî her kesek lazim e bi karê xwe rabitin. Yanî meten nimûne ev taban mişkîleka mezin e li dev me li Herêma Kurdistanê. Nimûne em dibêjin siyarek demî ez ê rabim çim tenefsa stinayî bo çêkim wan ew dî îhtîmala parasît wî şikestîn. Ez wextê tenefsa stinayî bo çêdikim parasît wî di navek de bim. Lazim e her yekek di îxtisasê xwe de kar bikitin. Meten wextê siyarek demî ez naçim li kom nabim dibû çikî ne şolê min e. Şolê polîsî ye, şolê mirorê ye meselen şolê herîqê heke agirek çêbî tiştek çêbî. Yanî her yekek lazim e di îxtisasê xwe de kar kir. Û ji ber hindê jî em pêş nakevin ji ber ku her yekek ji me mayê xwe hemî şola Mayê têker e. Belê. Meselen karê siyasî bila bo siyasetmedar bit, karê civakî bo civaknas bitin. Yanî meselen nimûne mixabin vê gavê gelek kesê tên navê civaknasa yê karê civakî dikin û ji ber hindê jî şîna kile dikin kore dikin. Rast. Mamosta yanî qezim zan çi ye pitir mesela melelê ye yanî wê gavkê her civateka tu biçiyê hemî siyasî ne. Yanî ev tikrara sohbeta ev tikrara civata yanî. Ber ku jiyana siyasî an siyasî kartêkirina li ser canibên civakî kirî ji ber hindê wisa ye. Eger em behsê ro kartêkirina sosyal medya bikin ku torên civakî Facebook, Twitter, Instagram ev e serêdêriya xelkê me digel çawa bûye, di vê rewşê de çawa tête bikarînan aye boyê sîlehekê başê yan jî bileks boyê xirabiyê? Ma nê me dît berê hingê li Bihara Erebî ku Facebook gelek hate bikarînanê şoreşa Bihara Erebî de û canibên xwe yên silbî hebîn û canibên îcabî hebîn wekî çekî ye tu çekî Wek civakê Kurdistanê. Wek civakê Kurdistanê. Ez nabînim heta yanî wekî bêjin ez nabînim pişkilekê baş hate bikarînanê bo pêşêxistina civakê me. Yanî meten nimûne gelek tiştê tê de heyî tu çê karî dest xwe bêxê, tu çê ticaretê tê de bikî. Yanî gelek tiştê heyî tu çê pirika înternetê bikê. Bes em behra pitirê pinde tiştê dî veyê dimijî dibîn. Yanî em çê bêjin nava fewzeka çi bî nimûne dê bûyerek çê bitin senterê Duhokê. Hêşta koko aliyên peywendîdar çi zanyarî nedayîn. Her kesek ji aliyê xwe ve tasrîhekê dit û postekê tîn te xwar koko. Tu nabîne ve tesîrê nefsiyeta xelkê dike. Belê bi tekîd ev e kartêkirina hey ser xelkekê. Yanî canibê înternetê kartêkirina hey ser xelkekê û wekî dî jî xelkek gelekî bi înternetê ve hatiye girêdanê. Yanî dibêjin heger te dît tu çûyê mala êkî tu mêvanê wî yê û ewî bi xêr hatina te nekir û mijîlî înternetê bî û tu hêla wisa mana wê îdmana bi wî kesî çêbî ser înternetê. Yanî taybet ev cîlêk kevin yê em bijin deyk ba pîremêr wê gazindê dike. Gazindê dike. Yanî dên civatê hema dibin serê we nav mobaylê de ne? Belê. Vica. Yanî peywendiyên civakî jî hatine kêm kirin. Belê peywendiyên civakî gelek kêm kirine û yanî kirine bi şiklekê yekî bijin xêr resmî. Meselen kartêkirin kiriye rastî mixabin e vê kartêkirina xwe geleka kirî. Xaseten wextekê zêde bo çitin qutabî an meselen ne qutabî pê ve mijîle, dikandar pê ve mijîle, gelekê pê ve mijîlin. Ev ê kartêkirina xwe li ser hemî canibayê dikirî. Nimûne ka dê çend Facebookê te bikarînan, çend bo xwendinê ye, çend bo xwarinê ye, çend bo danûstandinê ye. Lê tiştê evroke ku ku berev diyardebûnê çit. Meselen bêje evroke heta spêdê pitiriya gencal ji derve ne, ser cadan e, kom komel gelek rê niştîne. Yanî ev e zanistê tiştekê durist e, ev gence dê çi fêr bin heta nîva şevê di kolana bin. Belê, eger em tên taban her tiştekî Ez ez babê xwe tene egerê xwe tey. Eger em sahtîne înterneta Kurdistanê adeten piştî 12 şevê heta 6 spêdê an heta 7 spêdê tu wê fetrê de ya bi quwet e. Wextê tu wê fetrê de bi quwet bidin yanî genc dê yanî xelkek dinevetin cînek dimîntin vica cîna dimîntin înternetê bi kar tîn înterneta ya seriya dimînê wê fetrê bi kar tîn. Ev e meselen sebebek e. Sebebê dî meselen dinya germ e wî wextî hîne Şevê jî meselen projeyê jî têl din bo nivisnê. Tekîd ev e yanî sîstemê wî guhart û ev ê gelek kartêkirina xwe heye. Nimûne em bêjin êkiş nivisnê însanî wextê bî saet dehî şevê an yazdeh şevê lazim e însan binvitin. Wextê binvit jî bi şertekî lazim e gulûpa bitamrîntin. Pêxember jî bê silav xwe ser bin wextê hîn nivin gulûpê xwe bitamrînin an gulûpê xwe kêm bikin. Taban wî wextî pêxemberî gotî binvin û gulûpa kêm bikin. Bez îhtîmal heye diyar nekiriye ka bo çi. Bez vê gavê bi hus û dîrasatayê diyar kirî fetra mirov di nivit de taybet piştî dehî şevê. Hindek xeliyet nav leşê mirovî de şol dikin û ew xeliye li tariyatiyê şol dikin, ronahiyatiyê şol nakin û ew xelî kar dikin dijî xeliyet seretanî ku di leşî de seretan peyda nebitin. Pa eger eve demekê de ku pitiriya genca em bijîn nîvek wek rêje bi roj hemiyê nivistî ne. Belê. Şev hişyar in. Belê. Eve eve di sîstemê civakî hate teydan îhtîmala her eger ku betale bes li vêrê rolê deyka baba bi taybet jî bo gencê sinêle Belê. ku ku qonaxeke hestiyar e da tûşî şaşiya nebe. Tekîd. Rolê deybaba semiyana çi? Rolê deybaba deykobab lazim e teban nesîhet lê bikin, amojgariya lê bikin û bêhnfireh bin digel û heger bişên yanî ez bijim te heger bişên çunke îhtîmal heye neşînê. Heger bişên sistemekî bû deynin methlen gel gewa bî saet 10:30 an 11 mihawile bikin ew biçîke binvin. Û taybet ji biçîkî hêj destpêkê mirov nîşa bidin yanî biçîkayî. Wextê biçîk mezin bî adeten bi zehmet tu neşê saytarê ser bikê. Vî tu li biçîkahî tu welê bikê ew biçîke guhdarê te bidin. Tu wel biçîkî bikê biçîk heşte bikit. Tu wel biçîkî kê biçîk rêzgirtinê li te bikit. Heke biçîkî heşte kir, heke biçîkî rêzgirtin li te kir, di guh xweş dide te. Perwerdeya Kurdistanê, perwerdeya civakî bi vî awayî ye ku tu behs dikî? Bi tekîd malê tu wana tu jin cuda ye. Hey mala hey meselen dê tundiyê bi karîntin û dê rêka tirsê dê biçîkî nivîntin. Îhtîmal heye mal jî hey dê rêka têgihiştinê, mal jî hey ber Allah ye. Yanî tu jin sîstemê cuda ne. Her. Mamosta em behsê kertekê bikin ku ku girêdayî jiyana xelkê rojan e ku pitiriya xelkê jî di vî kertî de kar dikin. Kertê perwerdê. Belê. Aya perwerdê şê çi tiştî pêşkêşî civakî kir teman dem de di nava sîstemê perwerdê de nimûne bêjim babetekê komalnas ez ez bawer im ê qonaxê tê te xwendin lê babetekê sanewî jî tê te wergirtin yanî îhtîmala ne gelek serekî ye jî. Boçî? Boçî babetekî civakî nabite babetekî serekî ku gelek girîngî pê bête dan. Pir zêdetir babetê di kertê perwerdê de bêne terhkirin. Dîrtir biçin. Belê kerem. Li Yaban li sala 45ê wekî bêjin bajarê Hiroşîma û piştî hingê ewana feşelîna yanî îstîslam bîn beramber Amerîka. Ev welatê henê welateke yê çend cezîrka de. Bo cihê çandinê û maçandinê jî bi zehmet e. Û di gel hindê jî nifûsa wê teqrîben nêzîkî 120 milyon tê heye. Eger em tê seht kinê yanî surreka di Yabanê de heye. Ev welatê hindê biçîk û berdewam zilzalê didin û berdewam tsunamî ev wextê av rabîn radibin. Bes gel hindê jî welatekê gelek gelekî pêşketiye. Gelekî pêşketiye. Surra wê di zivir de çi? Gelek geleka bi quwet e. Ev biçikî têtin di perwerdê de îhtîmal he du sê salê ewlî bes rewiştî nîşa didin, exlaqiyata nîşa didin, nîşa bi biçikî didin ku çawa dê şêtin exlaqiyata bikitin. Biraderek me hebî behsê Korya kir, got em çûn me seredana Korya kir, em çûna dezgehekê wan a. Got em wekî wefdeke Iraqî em çûn. Got em çûne wêrê em nav dezgehê hemiyê geran hatin û çûn. Got hemiya serê wan a mijîrim kompîterî ve. Êk ne rabîş pêr ve, ne êk hat berahiya me, ne êkî bi xêr hatina me kir, ne. Her yekê şolê xwe dikit. Gotî midîrî yê midîrî yê bi xêr hatina me dikit û midîrî em gerandin. Gotî yê dîtin her yekê karê xwe dikit. Mesela nimûne vêga li Kurdistanê mêvanekê ecnebî bête daîrê, te hemî lê komî tu bi xêr hatî ser çava wê dî hemiye şolê dixwe hêla. Eve ne meseleke atifî ye, meseleke elaqeta îçtîmaî ye ku ku henanet pitir e. Belê atifî ye, elaqet îçtîmaî ne bez meselen kar tê kirinê ser canibekî dî dikin. Kar tê kirinê ser canibekî. Mamosta eger vî awayî ku te yaba nimûneyê ne, Em behsê nokê Herêma Kurdistanê bikin ku mamosta gelek gazindêş mûçeyê dikin. Belê. Mamosta gazindêş mûçeyê dikin, mûçe kêm e an jî texîr bit. Serûberê medresa avahî astê pêdivî nîne nimûne zivistan berev dimayî çû hêj gaz ser medresa nehatî dabeşkirin. Belê. Gazindeş rêja derçûnê tête kirin. Yanî van îmkaniyat tê kêm pêşbînî tête kirin ku ku ew tişt li yaban peyda bit paşerojê li vêrê jî peyda bit. Li yaban bi tekîd e wana wekî bijin sîstemê wan gelek gelek rêk û pêk e, gelek evidîn e. Nimûne em dibêjin di qutabxanê de yanî rêja qutabiya di polê de lazim e 15 heta 20 bin zêdetir nebit. Pa eger 45 bin wekê dime. Eger 45 bin, 45 belê wekî bi îngilîzî dibêjin disaster, karîte ye. Wextê jimara. Zaroka safê de gelek bin tevkît mamosta şiyanit wan zaroka nizantin. Wextê tê teqîm jî dikitin îhtîmale yanî hiqûqê wan nat tê, wan taleba nat tê. Îhtîmale her ew talebe jî rêkê nadinê mamosta bi şikilekê ciwan dersê şerh kir. Ev ê kartêkirina xwe heye. Sîstema Iraqê de lazim e 28 qutabî bin di polê de. Bes ev xwe ya dirust mesela 15 heta 20 qutabî hebin. Li vê rê yanî lazim e me plan hebin li hemî misteweyata de. Plan me hebin bo mesela li me dersên îbtîdaiyê bo îdadiyê û bo zankoyê ev planê tenê bizanin mesela em dê salane çend qutabiya firikine zankoyê û em dê şên çenda wergirin. Mişkîla vê gavê nûke rêjeka zor ya qutabiya yê texeric dibin şeşê texeric dikin mesela meadelî wî kêm e a mesela şêstê kêmtir înay an 65 kêmtir Talê. Taban ev ê jî kartêkirina xwe li ser prosesê kirî. Vêca li vêrê geleka giring e em ehemiyetê bidine perwerdê. Axfnekê bi te dibêjim. Belê. Eger eger ez wekî bêjin ez çêm bêjim te nota sadê. Eger sîstemekê perwerdê yê pêz me heba li Iraqê, DAIŞ'ê netişa bide di Iraqê de. Rast. Bez wextê sîstemê perwerdê yê xelkekê li ku û pêtivî hema bi du axivina tu aqlî bi ser de bê tekîd meselen Mamosta eger ez pirsyarek ji te bikim eger îhrac nebe tu wezîrê perwerdê bî di hikûmeta Herêma Kurdistanê de tu ev bikine wezîr bo çar sala dê te çi plane bid bo wezareta perwerdê ku tu weko vekolerekê civakî? Destpêkê ez ê li ewdî dest pê kim li Riyadul Etfal dest pê kim ku em şên yanî Başiyê bêxine di wêrê de. Yanî Riyadul Etfal her biçik wextê em bijin mecînê ewil. Wextê te mecînê ewil te can çêkir piştî hingê te ew mecîne çi te îbtidayî û çi te mutewesitê û çi te vidî. Taban careke dî jî me sohbeta he kiribî proseseke wekî nanpêjî û wekî hevîrî û wekî ev careke dî jî me sohbeta he nekiribî wekî nanpêj nanpêj mamostaya û Hevîr menhece û agir qutabî ye. Tekîd wekî emeliyek. Ev her sêkî tenê gelek muhîm in di emeliya perwerdê de. Êk em bişên menhecekê baş ê rêkûpêk peyda kin û ya duwê em bişên wekî bêjin qutabiyekî dewafea bo peyda kin ku bişêt bixwîntin. Ya siyê mamostay em berhev bikin ku bişêtin wekî bêjin bi şiklekê baş evê dersê bêjtin. Axivneke heyî dibiştin heger tu çûyî di nav welatekî de û te dît haşa pêlava mamosta ya dira ye, dibiştin Fathekî li wî welatî bixwîne ew welate dê pîç bidin. Îden heykelê mamostayî, şêwazê wî, şikilê wî, serûberê wî gelek geleka muhîm e ku cilkê tu yê bi rêk û pêk bin, cilkê tu yê di paqij bin, cilkê tu yê di nî bin. Çikî nimûne bo qutabî? Çikî ew bi te belê bi te yanî çavlêker bo qutabî û qutabî bi wî daxbar dibin. Mamosta tu nabînî ku nimûne gelek medreseyên nêvdewletî ev roj Duhokê jî hene, qutabxana, xwendingeha civaknasê tên. Demê qutabiyeke arîşe kev tiştek ji re taybet e. Lê pitiriya medreseyên hikûmî ev roj Kurdistanê ev e nîne. Yanî çend girîng e civaknas di nava qutabxana de bin? Ev e geleka muhîm e. Civaknas hebin di nav qutabxanê de. Ne bes hema wekî nav belku wekû nav û wekî kar jî û Mitabea jî ji rexê heke me ten tabiî perwerdê bin, mitabea ji rexê perwerdê ser bête kirinê ka ve çend kar dikit û çend tiştî encam didit. Her wisa heke rexê wezareta kar bitin, wezareta kar yanî dîvçûna van vekolera bikitin û ev vekolerê tenê berdewam bêne seqakirin yanî dewrat bo bêne Tu rolê vekolera çawa bînî ev rol Kurdistanê? Pirsiyareke bi zehmet e rastî. Vekoler me yê teyn yê baş me yê teyn û yê xirab jî me yê teyn û rêja meselen ewelen rêja vekoler e li bajarê Duhokê yanî jimara wan kêm bîne piştî ev li 2014 wecba ewilî yê pê bizanim çardê bî eh 2014 wecba ewilî te xerec bî li Duhokê eke wekî dî nebîn behra pitirê ew bî telebên meselen çûbane Erbîlê ew jî rêjeka kêm çûne Erbîlê berîngî çûne Mîsil Mîsil jî nema Vica rêja vekolera li Duhokê dikêm bîn bajêrê. Bes viga vê rêja wana dê zêde bitin û înşala paşeroj de hêvîdar im vekolerên me pişên pitir dewrê xwe bibînin û pişên. Mamosta pirsyarek dî heye ku diviya ba min zîtir kir ba lê noke hate vîra min. Gelek cara di nava civakî de nimûne demê kesek arîşa kuş tawan tê de kesekê dikuşit yan jî şerê êk du dikin an pişên rîdaneka mezin bit. Biya vê emnî, biya vê yasayê rolê xwe nagir belku pitir biya vê eşaîrê rolê xwe digirit. Nimûne. Êk dê êkê kujit, ew kesê tohmetbar dîfya ser serê derî nayête kirin. Dezgehên emnî dîfya ser serê deriyê gel nakin, belku eşîre cihê wan digirin. Ev eve nabite eger ku ku ev haletê tenê dubare bin û bibine diyar de çaxlêkirinê çêbin. Ez Hêz bête bikarîna. Ez nizanim ez gel bo çûna te nînim. Wek ez bînim yanî li parêzgeha Duhokê. Kesî behs dikim. Destxweşî li karê wan dikim. Bi rastî yanî gelek ca me yê gurê bî rîdaneka çêbî di zûtirîn wext de meselen ev ê bikuj yê hatine girtinê û îcraatê gel hatine kirinê û bi şiklekê qanûnî yanî wekî bijin dîvçûna ser hate kirinê û ez wisa dibînim yanî ke Merhaba mamosta gelek cara dê du kes di binemalê de şerek dê ê ku du êşîn îhtîmalê ku du birîndar dikin dê herzî sulhê te kirin yanî îhtîmala şevê de îhtîmala roja dî Ma ne giring ew kese bêne sizadan dî fiyasayê da ku dubare nebin. Bi cil vêrê em me du du me du rêkê teyne wekî bijin dema arêşe çêdibin arêşe çareserkirina wan a bi rêka eşaîra û çareserkirina wan a bi rêka qanûnê. Bi tekîd bi rêka qanûnê prosesa wê dirêjtir e. Efwan prosesa wê dirêjtir e pitir vedikêştin bes zemantir e. Bes wextê prosesa bi rêka eşaîrî dibin zûtir e û çareseriya wê bileztir e. Vica mesela hindek hey hez kitin çi te birêka eşayîra hindek hez kitin rêka qanûnê. Yan jî yê hey meten birêka qanûnê bes yê qanûnê dibiştî ez hez kim hema hîn eşayîrî em pêk bên dê mişkîla we li vê rê jî ev dî bitin. Yanî ev her sê taban her yekekê ji wan jî başî û xirabiyê dixwe yê tên. Dema tu çi birêka qanûnê dikê başî û xirabiyê dixwe yê tên. Ev a dîtirê jî başî û xirabiyê dixwe yê tên. Bes ez wekû vekuler ez dibînim yanî xelkê me lazim e qesta dadgehê bikitin û Dadgeh rolê xwe bîntin nav civakê de û da civakê me ji pêş kevit wekî civakên here dinyayê. Mamosta em xwe berî nekin weko ragihandin weko dezgehên ragihandinê. Tu weko vekolerekê civakî ku te master jî ya vî bi ya vî de hey, rolê dezgehên ragihandinê di Kurdistanê bo aştevaya civakî tu çawa dibînî? Aya tu çi pêş pêşniyar dikî ku ku tiştê baştir bikin? Ragihandinê ez behsê ew dikim ev heleqatê di mudebleç evana gelek gelek kartêkirina xwe ya silbiyê hey û ez gel hindê me pitir wekî bêjin ragihandina me hindek zincîrên wekî bêjin bînte xwarê ku xelkek mifay jî werbigirt civak mifay jî werbigirt û yê teyn jî yanî metena heleqat hin gelek baş in xelkê çê mifay jî werbigirt ema hindek heleqat teyn seren taybet ev miselselatê Tirkî aniyet Meksîkî aniyet metelen ka kîj dewleta ev dûrî civakê me ne û kartêkirinê li civakê me dikin û kiç û kur û zelam û jinik û hemiyê wek bijin çavlêkirina wan a dikin û meselên xiyana zewceyê zêde dibin ji ber daxbare bi van ewê diya. Ez dibînim xala silbî di vê rê de ye. Mamosta yanî nimûne ez gelek Sala jî kiç û kurekî heşê kir ba kredît hate behskirin. Lê evro tu wan drama de îhtîmala kiçik hêştan malba bi nimûne ez ê bêjim biburin bîneran kiçeke dugiyand bit. Diyardek her civakê kurdî de nayet qebîl kirin. Lê xelkê me mutabaet kir. Yanî tu dibînî ku feraxek hebûye ji ber hindê van dramayê ev çende îstîxlal kiriye. Nimûne xiyanet zewce çêdibit kiçik û kurek heta dimayê. Feraxê ev çêkiriye yan jî heza xelkê ye ku ev tişte hebit. Ez bawer nakim heza xelkî bitin. Çunkî meselen helqeyek dê te xwarê meselen destpêka wê hindek meselen şikilek ye dê hindek mutabeê kin. Piştîngî pêve hate girêdanê. Wextê pêve hate girêdanê vica neşê tu pêlitin. Boçî pêve tê girêdan? Meselen em dibêjin nimûne em dibêjin xelkê me vê gavê yê Kurdistanê zimanê erebî behra pitirê zimanê erebî nizantin. Mecbûr e diçit guhê xwe tawan qenata ev qenatê min de bileç. Nabînî jî gele car dibêje yekê tu boçî berê xwe de berê filan dramayê dibêj tu ma hemî muşkîlan avê dem piçekê xwe pêşbîr vedikin yanî ev demê val e mesen gele car ji demê val e kartêkirina xwe hey gele car mesen ziman nizan dê sehte wê heleqê yanî gele sebebê te heyîn. Belê mamosta ez barim heval amaje bidin demê min dawî hat. Eger min pirsyarek ji te negiribit tiştek ma devê tu bêjî peyva te ya dawî. Peyva min a dimayekê hêvî dixwazim wekî bêjin welatê me pêngavêt baş bavêtin berev serxwebûnê. Em wekî miletê Kurd em jî bibine dewlet wekî her miletên dî yên cîhanê û em jî bînin wek muwatin di nav dewletekê de û me jî dewleta xwe heye û serbixweya xwe heye. Daxwaza min a dimayekê ev e. Belê vekolerê civakî Ebdulcebar Ebdurehman gelek spas ku tu mêvan bûyî, spas bo her tiştê te pêşkêş kir. Xweşhal bîn her sax bin zor spas. Belê bînerên hêjayên kanalê Badînan Saad bînerên êvara Badînan ev roke jî weko xelekên borî em hatine dawiya vê dîdarê. Ta em û hîno mêvanekê dî û rojeka dî civakê kurdî yê pêşkeftî bit, aram bit, avedan bit. Şad û bextewar bin.